Xwişk û birayê hêja kêfxweş im di vê şevhêrkê de em hinekî behsa helbestvanê me yê hêja bikin Mele Nûriyê Hesarî. Mele Nûriyê Hesarî ez bêm belkî behr bû di zimanê kurdî de, ferhengek bû di ziman de. Lê mixabin di rewşeke xerab de jiyan dikir û kulek wî yê mezin hebû ku dewleta kurdî bibîne lê mixabin nedît û ew jî bi wê hesretê mir. Demekê ez û hevalkî xwe Hafîz Abdirehman em çûn cem Mele Nûriye Hesarî biborin. Rabûyî got ku min helbestek çêkiriye, helbesta wî ev tiştên kevn, alavên kevn temam xistinê de got ji bo ev nifşê nû yê ku tên û navê wan nizanibin ji bo ev tişt winda nebin. Helbesta wî bi vî rengî ez ê bêjim, Dilot û her birîndarî Kul û janê te pirbûna ji bo azadiya Kurda keser tê da çi gurbûna. Xwezî azadiya Kurda me dîba hê di jînê da ji bo ku ez neba winda di vê nalî nûşînê da. Bera nanê me cehbûna bera hêrtin bi destar ba, bera pê xwarina min jî gira rûnîsk û pincar ba. Bera solê me çarox ba, cilê me ber ji pîna ba, siwarê me wekî pêşî li ser kurtan û zîna ba, Bera karker wekî pêşî bi bêr û tevrik û das ba. Riyê me ber kelembûna bera banê me nizmik ba, bera karê me serkut ba, bera cêza me gizmik ba, bera êmê me garis ba, bera cotê me dûga ba. Bera qaçê me kevnik ba li ser wan tevn û dolab ba, bera mûm rehnika min ba firaxê min biba qafik, bera doşek ji solih ba ji mû ba kalik û şapik, bera em wê dema berfê biçûna dar û Êzinga, bera dîsa biba çaxê kevan û sêl û bêjinga, bera dîsa jinik çêkin heban û meşk û qafûra, bera hundir nebî vala ji têr û xur cik û tûra, bela dîsa mewîj û dan bixista çal û embara, bera kerwan wekî pêşî herin ber berxik û kara, Bera ava me şîlo ba di nêva qerş û kevza ba, bera em xwas û birçî ba di nêva çal û derza ba, bera sabûn wekî pêşî kulav û kîl û hêro ba, rezê me tev beyar bû bûna seraser mişk û mîro ba, bera karê jina dîsa qesar û qirş û piştî ba, Bera em bê cih û dewlet heta îro nehiştîba. Hebûna em wekî pêşî di bin destê beg û axa, di nav lat û riyê serjor bi çûna qerf û miştaxa, zilamê me şev û rojê li pal û te û sixraba, hilanîn û çinîna me bi şal û das û şixraba. Bera nanê me pato ba, tenûrê me ji axê ba, Bera savar bimî kut ba, bela pale ji taxê ba, Bera hewşê me hevşî ba, bera kovik di koxê ba, Çirikvan hatiba pembo, bera bênder li hoxê ba, Werîs û lewlebûsê pî, denû zembîl û cewdik ba, Teşî hemşew bekûçe kur, kevan û merş û kevan û merş. Di konik ba, bera ev tev wilo bana belê em Kurd bi rûmet ba wekî Tirk û Ereb îro li Kurdistanê dewlet ba ne wek îro şikestî ba ne bê nav û cih û xet ba. Ne bin destê neyarbûna ne dûrî hev ne çarqet ba Zimanê me bi serbestî bihata xwendin û zanîn, serokê me bi destê me li gor me hatiba danîn. Me derdê xwe ji hevdû re bigota bê çilo çêbû, me zanîba ciwamêrî nebaşî tev ji cem kê bû. Keç û lawê me serbestî biçûna ber dibistana, bi şal û şapik û koloz biçûna der gulîstana. Bi xwara me berê bax û rez û werzê welatê xwe, bi parasta bi şûrê xwe newal û best û latê xwe, Li çolê xwe me qîr daba sirûd û deng û dîloka civatê me li hev rûnin bi peyv û bi keyf û peyv û çîroka heçî bimira bi kêfa xwe min ê ew xistiba axê xwezî 100 car bi wê kurdî ku bigihê wê dem û çaxê. Em ê serbest biçûna cem lek û hêz û komendara bi destê xwe bikin derman birînê her birîndara bikin ava welatê xwe bi zêr û ser miyanê xwe nivîsara li çapêxin bi her zar û zimanê xwe hemî kes wê bi kêfa xwe herin ber mizgef û dêra, rewal û keç bi kêfa xwe bidin hevdû dil û mehrê, bibin wek hev di Kurdistan kesê gund û kesê şehrê, bi zarê xwe bipeyvin em. Di burc û şehneşîna de bikin govend û dîlanê di yekşembû di îna de digel her dewletê cîhan bikin tevdîr û bazara bixin bin her du lingê xwe serê zor û sitemkara firax û dezgeha çêkin derînin av û petrola biçînin bax û gulzara li deşt û bergeh û çola Sîpah û leşkera rakin bikin rêzan û berzînê, bilindkin beyreqa rengîn wekî beybûn û nisrînê, li ser jorê çiya deynin seraser top û bazoka, li rastî dijminan berdin berê topa wekî goka, firok û dezgeha çêkin herin ber asîmanê şîn, bikin xum xum li ser gora Memê Ala Sitî û Zîn, li ser wan kuştiyê Kurda bikin ava xwebê rengîn. Welatê me jin û hingî li cîhan wê bibe dengî. Heçî wek Ehmedê Xanî em ê navê ewan derxin, heçî ku pê nizanîbî em ê hûrik ewan berxin. Li mêj û rojiyê ez dê bikim hingî bi dilkî xweş, dilê min wê bibe sade herî jê ew girêka reş ji bona hev di wê çaxê em ê gelkî dilovan bin, ne wek îro. Ne wek îro di bin desta bi jan û êş û kovan bin, xiramek ez ji azadî bi cîhanê tevî nadim, du lingê xwe di agir de bi serbestî ez ê radim. Me nedivan ev cilê rengîn me nedivan text û qeryole, bi bin destî çilo rûnim li ser texta wekî tole. Me nedivan xwarinê nermik, me nedivan pencer û mafûr, me nedivan goşt û peqlawe, nemêr, nemisk û nêrgiz û kafûr, telefizyon me nedivabûn, ne guhdarî li ber saza, ne radyo hem ne sînema, dema ku ez nebim aza, ez ê çi bikim ji bajara li ber sîka gul û dara, ez ê çi bikim ji dîlanê di bin destê sitemkara. Ez ê çi bikim ji bala fir lezok û keyf û govenda di bin destê neyaran de, di zindan û reş û benda? Gelek tiştê xweşî çêbûn di vî çaxê me yê nû de, ez ê çi bikim ji tiştê xweş di ber bêhna gen û gû de? Eger ev der bibe parês birêjim ez dirav û zêr, dilê min her bikêf nabî, serê min her dibî berjêr. Tevî ku ez dibin dest im bi vî rengî xizan im ez, ji bona xwarina rojê seraser dilgiran im ez. Li cîhanê me dojeh dî gerek êdî bihiştî bim, di cîhana duwem dîsa ne wek îro biriştî bim. Ne ku ez bo xwe azadî dixwazim her jî ez danî, belê bo vî gelê bindest me ev agir li dil danî. Ji bo ma ji bona me heye hêvî ku azadî ne pir dûr e, hin û hin ew ew didî bînin meger îro hinek hûr e, bijîn ev Mistefa Berzan ewî danî binek jê re eger ev dem nebînî jî dibînî wê dema pê re. Bi vî rengî helbesta Seydayê me yê hêja Mele Nûriyê Hesarî tewa bû ez spasiya we dikim zor spas. El hêviya we me heger têbînîn hebin hûn bigihînin min xweş.